Tîpa Gir'izêr ya honerî yek ji tîpên bernas li ser astê Êzîdan û bi taybet li devera Şingalê, eva piştî karesata Şingalê li sê 8 2014. Evê tîpê çendîn karên honerî dirust kiriye ku şano û dîsan wekû film li ser evê karesatê. Lê şanoya Mala Bêserûber cawaz e ji hemû karên din ji ber ku ev şanoya behsa jiyana niha dike digel hebûna qeyranan û ev şanoya bi navê Mala Bêserûber hate nimayişkirin bi helkefta Roja Cîhanî ya Şanoyê. Life, lighting my life, this life is nothing without her. Behsî berpirsê evê dixwe li mirova û li xwedanê dixwe negna xwedan û gendeliyê bikin û her wisa lezîka wan bi malê giştî bikin. Ev şanogerê ser vê kêre û her wisa ser mafê jinê jî re bû. Cemawerekî mezin bi dest xwe veyîna me li ber evê şanogerê min li der nidijî nimayîşkin heka heneka xwe li me kire xwedan ji ber honer kes xwe lî nake xwedan. Bi taybet honerê Şingal kes xwe lî nake xwedan. Heta. Ji layê xwe ve ekterên evê şanoyê behsa rolê xwe wekû ekter dikin û her wisa behsa peyama evê şanoyê kirin. Tirê Tîpa Gir'izêr, ev roka em bi şanogeriya mala bê ser û ber em rabûn ku em hêviya me ew e ku xelkê me hemû bibe destek ji ber ku gencên me û keçên me hemû hatine piştguhkirin. Ji ber em jî divê hêviya me ew e ku em wê bigehîne aliyê li bin ku Guhdar bibin ji gencê me re ku pişt guh nabîjin. Filmî de karê dayikê bû. Min hez kirin û çi bavê heya ê nû bibînê dayik hendî teabê heqê heqê wê ne hindabê heqê yê keçikê ne hindabê heqê îyalê malê xir ne hindabê. Dewrê min ev bî. Wez hez dikim çi însanê bibînê û sehkê weke yanî ne weke adetê ê nû niha çêbîne sehkê dinya çilo pêş dikevî. Li vê mesrehê de bû. Ew ê heke qedrê rojê nedigirtin rojê heft sal e rojê nedigirtin dewrê min ew de bû û medyan gernijînekê bavîne ser lêvê cemhûr û daxwazê me ew e şanogeriyê dibin xweşiyê dibin li malê dixwin bikine Şingalê û ew da. Endamên tîpa Gir'irî ya honerî dane diyarkirin ku bi hîç rengekî harîkariya wan nahête kirin û kesek xwe li karên wan yên honerî nakete xwe dan, lewra ew bi tenê nava êziyan de karên xwe nemayiş dikin û daxwaz kirin ku destê harîkariyê bi gehta wan da ku li hemû parêzgehên Kurdistanê karên xwe yên hunerî nimayîş bikin û nama xwe bigehînin. Ekrem Derwêş, Kanalê Badînan Saet, Komalgeha Şariya.